Bi helkefta 65emîn salvegera damezrandina xwe Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya daxuyaniyek belav kir. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi vê helkeftê wiha di daxuyaniya xwe de dibêje, PDKS di rewşên xwecehî herêmî û navdewletî hestiyar de roja 14 Hezîrana sala 1957an de hate damezrandin ku kariye di demeke kurt de sekterên mezin yên gel û çalakiyên wê biparêze û bi rastî û dilpakî xebata xwe ya netewî niştîmanî diyar bike ji bo pejirandina hebûna netewî ya resen û mafên xwe yên rewa. Serbar kir, di destpêka damezrandina PDKSê de hejmarek mezin ji ciwan û xwendekarên Kurd li Sûriyê tevlî vê partiyê bû û kar ji bo bihêzkirina hestên netewî di nava cemawerê xwe de yê Kurdek kir. Pêngavên mezin û giring di warê ziman, wêjeyî, kultûr û dîroka şoreşan serhildanên Kurdî de avêt û kariye komên hunerî ji bo vejandina kultûra Kurdî di tevaya helkeftan de ava bike. PDKS di berdewamiya daxuyaniya xwe de got, piraniya endam û kadirên partî rastî gelek astengî, zehmetî û kêşeyan ji aliyê dezgehên ewlekariyê di Komara Erebiya Yekbûyî de di wê demê de hatin. Û bêhtira endamên serkirdayetiya partî di nav wan de serokê partiyê Doktor Nûriddîn Zaza hatin desteserkirin. Lê tevî astengiyan, partî berdewamî di kar û xebata xwe de kir ji bo diyarkirin û eşkerekirina siyasetên şofînî û projeyên nijadperestiyê yên zikreş, mîna zinara erebî, serjimêriya awarte, siyasetên terîbkirinê ji aliyê hikûmet û rejîman ji serdemê yekbûnê ta serdemê rejîma Be'sa diktator. Her wiha daxuyaniyê got, di sala 1961ê de di Şoreşa Eylûnê de li Başûrê Kurdistanê bi serkirdayetiya Mela Mistefa Barzaniyê Nemir, PDKS piştevaniya vê şoreşê kir û her du partî waneyên xebat û ezmûnê ji dibistana xebatê wergirtin ku soza berdewamiya xebatê li ser rê û rêbaza kurdayetî rêbaza Barzaniyê Nemir dan. Got, Em vê helkeftê îro bi bîr tînin di rewşên pir asteng de li ser asta xwecehî, herêmî û navdewletî û di demê ku xelkê me di êş û azaran de dijîn ji ber bilindbûna nirxê kelûpelan û kêmbûna sûtemeniyê û avê ku ev yek jî belgeyek e li ser neserkeftina rêveberiya PYDê di peydakirina pêdiviyên jiyanê yên sereke û berdewamiya kiryarên wan li dijî ENKSê û astengkirina jiyanê li pêş serkirde û kadroyên wê. Ku jimareyek ji wan xistine girtîgehan de û ji hevbeşiya netewî niştîmanî xwe didizin û rêgiriyê li dan û standinan dikin û bi tena serê xwe jî biryarên siyasî û leşkerî û aborî distîne. Herwiha PDKS behsa rewşa hersî navçeyên Kurdî jî kir ku rewşa gelê me li Efrîn, Girê Spî û Serê Kaniyê jî ji ber kiryarên komên çekdar û hewlên wan ji bo guhertina demografiya deverê xirab e. PDKS di dawiya daxuyaniya xwe de got, Navbera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û partiyên Tevgera Kurdî de hejmarek hevpeyman çêbûn û hevdemî şoreşa Sûriyê ENKS hate damezrandin ku bûye destkeftineke siyasî û netewî giring li ser asta navdewletî ji gelê Kurd û doza Kurdî re û tevlî refên opozisyonê bû li gel aliyên niştîmanî yên banga azadî û demokrasiyê dikin kar kir. Herdem banga berdewamiya kar û xebatê ji bo Sûriyayeke yekgirtî, perlemanî û federalî ku mafê hemû pêkhateyên netewî û olî di nav wan de gelê Kurd li gorî peyman û prensîpên navdewletî parastî be.